Belê temaşevan guhdarên hêja dengbêjê me jî ji me re got, ji me re striya û niha îdî em ê werin mijara mêvanê xwe. Em ê behsa sporeke gelekî ku hatiye bihîstin lê belê navê wê belkî nehatibe bîstin. Jetkundo em ê behsa wêna bikin niha deheb sporvanên serkeftî, deheb spormenên jêhatî hene ji bajarê Wanê hatine bûne mêvanên me em ê jî Bi wan re xeber din serkeftinên wan li ser mesê madalyayê xwe ji danîne ser mesê û em ê bi hev re xeber din. Lê belê lazim e ku spor di nava heyat û jiyanê de hebe. Sporeke sivik, sporeke giran ya jî sporeke xweparastinê, sporeke muhafezekirinê yan jî wekî sporekê êrîş û her wekî din xwe muhafezekirin çawa ye. Wekî ku tê zanîn wextê ku meriv behsa sporê dike rasterast qerete tê bîra meriv. Lê belê ji xeynî qeretê gelek sporê din hene, gelek cure, gelek em bêjin babet û beşê wê hene em ê behsa wana jî bikin. Wextê ku meriv dibêje spor û meriv direk hema berê xwe dide Asyayê, Asyaya dûr. Li wê derê lewra Çîn û Maçîn heta Japonyayê spor ne wiha yê êrîşa, yê teknîka û gelek tiştê wisa mezin hene û tevlîhev hene em ê ji mêvanê xwe bipirsin. Ferhîn Kara û Muaz Akdoğan bi xêr hatin, ser çavar hatin. Di heb jî ciwan in, hê extiyar nebûne lê belê aniha ew ê înşela wextê ku di vî karê xwe de jî bi pêş de çûn dîsa jê wê car cara bibin mêvanê me û ew ê werin stûdyoyê TRT Kurdiyê. Dîsa ser çava ser sera hatin. Kerem ke Ferhîn. Navê min Ferhîn Kara. Belê. Ez Vanlê me. Belê. 21 salê me. Sala deprema Vanê 2011. Belê. Zelzele çêbû. Zelzele çêbû. 2011 de. Meytaba me hata xirakirin, girtinê. Vê hindî em derketin em çûna Kocaelî. Belê. Bu meytebê bu xwendina xwe. Em çûna Kocaelî me vê derê İlim Yayma Cemiyetî em yurda wan da man. Belê. Vê derê bu me gotine em ê vera sporekê înin. Em ê xocekê mamostekê vera înin ku da hin sporê bikin. Me ji gotê baş e. Mamostek me re hat nîşa me da. Sporek hat gotine navê Jetkundo ye. Belê. Me umrê heyatê xwe da tiştek tu nebistiye. Gotine me dê xocekê sporek nîşa me da navê Jetkundo ye. Xocê navê xocê me mamoste me İbrahim Yılmaz. Belê. Hate salonê yurda me de spor salonê hebî vê derê nîşa me da hindekê nîşa me da nîzîkê salekî me kir. Belê. Ema gelek sporek zehmet bî. Zor zehmet bî. Hindekê re hevalê me zêde neşan bikin. Gelek hevalê me zû berdan vê sporê. Dûra neçûn. Ama em sê şirîk Em gelek re çûn, me dewam kir. Me du em du re çûn, me neberda. Şirîkê te sê kî ye? Ya sê navê wê Halîl Apaydin. Belê. Hevalê me yê Sîvasê ye. Xelkê Sîvasê ye xwe. Baş e lê di hebê ji wê yê jî hatî hatine vê derê ser sera ser çava. Muaz çîroka te jî wextê ku vê sporê we nas kir, we bi hev re ji xwe we dest pê kir. Ji bo te jetkundo çawa bû? Te çawa dest pê kir? Yanî ji te re wiha Çawa hat ev spor? Belê selam navê min Muaz Akdoğan. Belê. Ez jî xelkê Geverê me. Ez jî gel arkadaşê xwe çûme Kocaeliyê. Me wdekê ev spora dît. Me gelek hez kir em sporekê bikin. Gotine me em ê buha sporekê bînin navê wê Jetkundo ye. Em gelek başlamış bin ez Ferîn Kara bir de diyar arkadaşê me. Belê hevalê wê dijî. Belê me gel gelêt kir em hatine vê durumê Gerçekten jî piçekî zor bû ama me gelek hez kir bi hindê me qet bırakmış nekirin. Xwe spor hezkirine û xebateke zor jî zehmet jî lazim e ne wisa yani ew teknîk in ne careke ne du care niha hûn bi saeta şixulîne ne wisa bi rojan bi Em heftê çar roja pênc roja em sporê dikin. Belê. Rojê em En kêm em debî du saeta, sê saeta wê sporê bikin. Ego em neşin hinde zîx bin, hinde zaf başarılı bin. Bi hindê rojê en kêm em du saeta, sê saeta wê sporê dikin. Her teknîkekê em debî hezar hezar cara tekrar kin. Hezar hezar cara da çikin ku da fêr binê, ku da bedenê me bişêt vê teknîkê bike. Rast e. Ji bo ku otomatîk yanî wiha çawa meriv ereba ajotinê meriv hîn dibe êdî piştî salkî din du salê din ji ber xwe ve meriv dajo ya jî bisqilêt ajotin ya jî wiha tiştekî din yanî. Heta hînbûna telefonê jî wisa ye. Heta ku meriv telefonê wiha. Fêr dibe, hîn dibe, wextekî pir zêde derbas be. Hevalên hatine vê derê van cil û bergê reş li xwe kirine temaşevan guhdarên ca. Mana wan jî teqeze ye. Yanî di qaretê de û van sporên din de Aikido ye nizam navê wan jî ana nayne bîra min lê ez ê ana wana ji we jî pirsim. Mesela ferqa jetkundoyê ji van sporê din çi ye? Ferheng û mana van cilê reş ku qevdika wan jî wiha spî ye, mana wan çi ye? Mana wan cilkana hene cilkêt sîstema Bruce Lee ye. Belê. Bruce Lee ev cilkêt Çinliya ye. Yöresel Belê. Gîmê wan e, cilkêt wan e. Mana van spiyana ku em ê bîne mamoste. Belê. Yê öğrenciyê taze yê hêj taze dest pêkirine vê sporê manê wan dere wan dê reş bît. Milêt wan reş, yaqêt wan reş. Ema ku yê biye mamoste, biye derecek, hatiye qedemekê dê kete sipî. Paşê wan dero dê bine sipî, paşê düğmêt wan dê bine sipî. Derece hutu zêde dibît. Belê her tişkî manawî heye. Sembolek manawî heye. Ev jî helbet xweşiyê sporê ne. Niha wextê ku mesela wextê te wiha van cilal xwe kir maneyek bû newsa. Te cilê reş xwe kir maneyeke din bû. Evan qedemeya ji bo te çawa bûn Muaz? Xwedê ev qedeme jî biçekî awadî bin zehmet bin ama me gelek hez kir gel arkadaşê xwe me dewam dikir. Em hêdî hêdî vê seviye jî atlamış bin. Yani biçekî zor bû ama gava insan tiştekê hez diket yani her türlü başarmış bît. Belê. Ji te re destpêk zor bû yan wexta te nû dest pê kir zehmet bû ya qedeme bilind bûn? Kîjan ji bo te zor bû yani di sporê de? Vê sporê de biçekî qedeme bilind bin biçekî zor e. Çünkü gava em qedeme bilind bin em çine imtihanekî de İmtihan jî heye. Belê imtihanekî çinê mamosteyê me têt hinde soruya bişte me göre vê sporê em jî wa soruya cevap dikin göre heko me cevabê law da me em seviye atlamış bin. Belê. Heko em law neden dîsa seviya me aynî ye. Belê ha hûn ya hûn ê li cihê xwe bimînin ya jî hûn ê bilind bibin. Belê. Gere ji wê îmtihanê jî hûn derbas bibin yani. Em Belê. îmtihanê derbas bin em hatine nêzîkê antrenörlük ikinci kademe antrenörlük em hatine wê seviyeyê. Hêdî hêdî jî em vê dê atlamış bin inşallah. Belê belê belê. Pir xweş. Îja çend heb qedemê wê hene wisa? Yani ji destpêkê heta em bêjin mamostetiyê ya jî hostatî çend qedeme ne jetkundo? Înke hostatî em neşin bêjinê hinda qedeme bike dibiya hosta. Çünkü jetkundo wekî sporê dînî ne. Wekî sistemê dînî ne. Zaf mezin e. Me em niha hewt sala dikin bêjine me hingû çend têgehişte hingû çend pê dizanin em dibêjinê nav behrê de dike de damlek. Hin kêm hebû me. Çünkü zaf berfireh e. Zaf mezin e. Zaf sistemeke zor geniş e. İca sistema mesela qedema hût ya. Öğrenci taze dest pê kiri bir te sipî. Şal denê em. Bêjinê şal, kuşak. Pêş bir te sipî. Paşê bir te zer. Paşê bir te kesk. Paşê bir te şîn. Paşê bir te qehwerengi. Paşê bir te sûr. Paşê bir te spî û reş. Paşê bir te reş. Paşê bir te mamoste. Bir te antrenör. Piştî hingî qedemê dî dest pê ket. Bêjine wan grad. Dan, grad. Birinci grad, ikinci grad, üçüncü. Yek dosê heta bilind bît heta şazdeh. Heta şazdeh dişe. Ama her gradek jî nav xwe re giran dibe. Mesela debî şina bikêşî, mekîka bikêşî, barfix, palma, teknîka xweş çikey. Heka mamoste têt berê xwe dide te îmtihanê de. Heka te teknîkek xweş neçikir, bêşê tu ve qedemê heq nakey. Debî tu ve teknîkê baş çikey ku da êke derve bê te bibînît, bêşte te ha ew teknîkekê xweşê çikire, ew vê teknîkê vê qedemê heq bikire. Îja di jetkundoyê de yanî me got sporeke gelek berfireh e. Ev berfirehbûna wê jî di navê de gelek teknîk hene. Gotineke Bruce Lee jî heye dibêje jetkundo ne tenê wisa hereketeke ku bi serê xwe ye. Ji tevvekê spora hereket rakiriye ne wiha? Rast e, belê. Û kîjanê bixwaze, kîjan lê were di desta de, di piya de kîjan baş be, bi wê hereketê jî dewam dike. Îja ev berfirehbûna jetkundoyê. Lazim e tu van sporê din jî nas bikî ya jî zanibî. Mesela wextê we dest pê kir îşê teorîk çawa bû? Mesela. Nîşanî we dan her tiştî li ber çava nîşanî we dan. Perwerdehiya teorîk jî niha dane we fêrî we kirine. Teoriyê mesela behsa kîjan spora ji we re kirin? Teoriyê re me re hû behsê dikin. Heynê teknîkeke nîşan me didan dibêjine ew teknîkê vê sporê ye. Bruce Lee vê sporê de wergirti. Çakiyê lê kiri, baş kiri, kiriye na Jeet Kune Doyê de. Sîstema van de wergirti. Mesela teknîkeke heye dibêjine ew teknîka Aikido ye. Ew teknîka Judo ye. Ew teknîka Muay Thai ye. Ew teknîka Brazilian Jiu-Jitsu ye. Teknîkan vê derê werdigirît. Bexket kayê çi qas e? Xweş e, law e, dê çi bît, bû derve çi to dê çikariya bît e bû felsefa Jeet Kune Doyê. Bruce Lee vê düzenlemiş dike, paşê dikete na Jeet Kune Doyê. Şeklekî din didê, bi xwe çê dike. Kîjan li te were, dikaribî bi kîjanê dewam dikî, wêna dide. Aynen öyle. Wiha dewam dike. Îja di nava vana de mesela ku meriv wiha lê dinêre, di nava Jeet Kune Doyê de kîjan spor pir heye? Yani Yani judoye, karateye, aikidoye yan jî van sporê Brezilyayê ne kîjan spor pir di nava Jeet Kune Doyê de heye ecêba? Niha em em bêjin ji Jeet Kune Do hereketê yê pêhnê ne yan jî yê mislê ne wasa nîne. Şimdi ji Jeet Kune Do biçeka genel e. Hereketê yê misli jî hene, yê pêhnê jî hene. Yani yê kulma mis. Belê. Yê erdî jî hene. Yani gelek gelek qarşî göre Niha göre soqaqê çîtiya Jeet Kune Do behendê hereketê gele gele zev hene. Yani mirov neşît bêjît tenê hereketê eve hene yê diyê hosa hene. Yani gele gele evrensel e, pê qarşix e. Ji gelek cera kiriye. Belê. Bi piranî ji ku derê radikeyî ji ecîba? Yani zêdetir ji kîjan sporê radikeyî? Li derve em bêjin ji kîjanê radikeyî li hundir yan jî yê erdê Wekî din yanî zêde nêzîkî kîjan sporê? Mesela yek li derva de were lê binêr bêje Jeet Kune Do tê bêjî nêzîkî kîjan sporê ye? Em niha neşê bêjin nêzîkî vê sporê ye an vê sporê ye. Çünkü felsefa Jeet Kune Doyê bambaşka ye. Belê. Me re jî ya muhim ev e. Felsefa Jeet Kune Doyê. Mesela tu şê bêjî tekvando dibêje te pêne. Hemiya da muhimtir pêne, debî pêna xweş bixwî. Tu bêjî Aikido dibêje te büküş, qirma. Tawandin. Ah, tawandin zaf hene. Ama Jeet Kune Do wisa nîne. Jeet Kune Do dibêje te tu bederî, tu rêkê diçe. Toriyek hat, hate şerê te. Vi gayê kişik teknîk bû te lazim kir, kişik ihtiyaca te hebît, ew bû te muhim e. Tu neşê bêjî ew teknîke muhim e an ew zor heye nada an ew zor heye nada. Her sîstemekî de heye. Şipiya heye, mista, pêna heye, dîrsek, dîz, şerê erdi. Yani her pozisyonekî de şerê heye. Em neşin bêjin tunê eveyê heye an tunê eveyê heye. Uymuş Jeet Kune Doyê nabît. A no keyta Jeet Kune Doyê. Bele. Niha temaşevan guhdarên can hûn jî dibînin yanî ew hereketê ku hene niha bi çava jî em dibînin niha hevalê me jî ew ê çend heb hereketan yê Jeet Kune Doyê li vê derê nîşanî me bidin niha me hinkî ji xwe re hinekî dijî me xeber bidin biaxivin ev hereketa me li vê derê çend heba nîşan bidin tabî ne wqa giran em ê xweşkayî wiha bi sivikayî me çend heba li serê xeber bidin îja ez vêya jî bipirsim Bi piranî me got yanî wextê min sporê din dinêrin di heb mamoste û ewk heye yê ku hîn dibe heye xwendekarê wî heye. Hînî hev dikin, sporê hînî hev dikin. Şiklê êrîşê heye yanî wexta ku êrîş dike divê ku kulm ya jî dest ya jî mist were cihekî zeftka bitewîne di IQ Aikido dûr de ya jî di sporeke din de teknîkê wê heye yanî heta ku Bi wî şeklî êrîş neyê tu nikarî wê hereketa xwe bikî. Îja ji ber vêya hênekî din ji Jeet Kune Do azad e yanî. Belê, azad e. Te bi serê xwe dihêle. Belê. Û kîjan ji te re lazim be, dixwazî bi pihîna be, bi piya be û bi desta be, bi mista be, bi kulma be vêya ji li gora wî cî dihêle. Ne wisa? Îja vêya çi avantajê dide Jeet Kune Doyê? Niha vê avantajê dide mirov heynê derve diçe şerê dike Şerkerek ku da hata pêşiya mirov, doriyek hata pêşiya mirov, tu dê şer bike, tu vê nanasî, tu vê miletê nanasî. Ev çiqan mista tu yê, çiqan pêna tu yê, dê kirêj te giret. Milê te digirêt, sukra te digirêt, tu vê hindê nizanî. Sîstemê dî bêşte te heka vê derê te girt, tu debî hûlê bikey. Belê. Vê derê te girt, debî tu hûlê bikey. Ha, wekî wekî formulekê yanî. Îca di jetkûnde de formul tune. A. Em bêjnê mesela bêjne wê qalib. Mesela te vê vê çawa kiriyana wê bardaxê de şiklê wê bardaxê wergirte. Belê. Em bêjne jetkûnde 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 wekî avê ye. Erê. Bike ena çi de dê şiklê wê wergirî. Bike ena wê bardaxê de debîte wê bardaxe. Bike ena îskanek dî debîte şiklê wê. Bike ena qabek dî debîte şeklê wê. Ama sistemî dê wisa nînin. Sistemî dî qalib e. Belê. Sistemê dî req in. Yani bêştê debî îlla we bît. Her reqekî wê heye. Şikle dî bike. Belê. Ama jetkûn de wisa niye. Jetkûn de dibêjte te vi goyê çi lazim kir? Tu tu şay kişkî bike ew bû te muhim e. Tu vê bike. Rast e. Îja mesela me behsa van şekla kir di pratîkê de wê çawe. Mesela wextê ku boksorek hat ya jî wextê ku qeretevanek hat ji bo vana ew ê hereketên jetkundo yê kîjan bin? Mesela heku Yani mesela her wextê boksorek hat boksor bi desta tê yê din bi niga tê ew ê kîjan şekilî bigire? Heku mesela em rê da çûn hate qarşiya me boksorek çünkü mesela boksor mislê tu gele zehf in gele xweş in heku boksor hat em ê pêhnê xwe qulan kin an jî em ê çine erdê güreşê heku tekvando ciyek hat nehe pêhnê we gele zehf in em ê mislê xwe qulan kin yanî göre tam tersiya we Gerçi Belê belê. Yani tê pêşî rê nedî wî tê pêşiya wî bigirî dora tê êrîşa xwe bikî. Yani mislê me jî pêhnê me jî dê gele gele law bin. Çünkü gava em çûna sokakê de em nizanin ka kî tête bêra me ka kî kusa ye. Çünkü insan farklı farklı ne. Lazım em hemiya da xwe geliştirmişken heko em kusa insanek tête bera me em xwe savunmuşken xwe berdevken. Belê. Yanî ji her yekî re jî xebate ya cem bêjin formula wê jî heye. Belê. Wekî ana te got, Muaz got, xweş got. Yanî wextê ku yekî boksor were bi milî wî xweş bin, destê destê wî xweş bin, divê ku pêşî pêşiya wî bigirin û dû re îja êrîş. Yani evana jî helbet di nava sporê de ne ku li kuçe û kolanan. Lê belê ev çi ye spor jî ji bo muhafezekirinê û helbet ji bo xweşkirinê, ji bo Civakê ye ji bo civak jî bi vana re eleqedar bibe, xweştir bibe û niha ev her du mêvanê me yê ciwan jî hatine vê derê ka em wan hereketa bibînin. Çend hebê wiha xweşik, soft em bira temaşevanê me jî bibînin bi çavan. Çend heb hereketa kerem ke pêşî tu nîşan bide û Muaz ji xwe hûn ê bi hev re hûn ê nîşanî me bidin. Ka kerem bike. Werin vê ortê bila li hemberî vê kamerayê. Heh nîşan bidin. Ka ez jî ez jî rabim. Awha em hev bibînin. Hûn ê ana çawa dest pê bikin? Bi niga hûn ê dest pê bikin ya bi piya hûn ê dest bikin bi desta bi mista? Îjo em ê pê dasta dest pê bikin. Belê. Teknîka Bruce Lee ye. Piçekê hûn nîzîk were. Ê piçek fira dan. Pê mistê kay ez ê çiqas şêm poyim. Inch punch. Navê vê teknîkê inch punch. Yani mista nîzîk inch punch. Bruce Lee Piçkî hûn karibin werin vî alî te bira qemera jî xweş bikişîne. An visa. Teknîkê ra mesela visa dilê dem ku da biçît. Kayê çend şêm dirêj kem şî. Belê yani Hevalê xwe. Tamdane yani. Ah tamdane. Kayê de çi da çît. Navê hinî inch punch. Navê inch punch. Ev İş bank belê yani hemî hêza xwe qeweta xwe tu dixî milê xwe. Dixî vê derê lê dixi. Erê. Kayê çi qas lê çi. Li ser li ser temdanê yani. Belê. Eh, iş bank belê. Nihaj Ev dîsa nîşanî me bidin bira wiha tam qemera xwe şik bikişîne. Gelek jî zû çêbû bi rastî jî wiha sporeke gelek cindiye xweş e û bilez e jî. Belê kerem kir. Belê saet xweş. Îja niha ji xeynî wê dest hebû û wekî din ling heye. Ji xeynî wê bi taybetî bi desta pir e ya bi niga pir e bi kîjanê ev spor pir tê kirin? Vê sporê em neşin bêjin mist an pên zêde tê kirin. Çünkü görey insanê ye. Belê li gor hewcedariyê. Bedenê însanê ye. Mirov. Çiqas şêt baş çike. Pêna an mista. Belê. Şîrikê min maz pênit wê zaf xweş in. Belê. Zaf law pêna toy. Ez neşim viqas poy. Pênit min quwet in ama neşim weke poy. Ama mistêt min xweş in. Belê. Sürat. Saat xweş. Vê derê hene mesela şîrikê min bila pênekê nişa bidat. Hê dikira. Hê. Ha teknik e. Ev navê vê çi bû Muaz? Navê vê çift tekme. Teknika çift tekme. Bir de surata tekme. Belê. Kayşa ela veya tu dîsa nîşan bide xêra xwe. Hosa girit. Belê. Gelek jî bilez zû bi zû tê çêkirin. Belê. Zû bi zû nebî zaten işe yaramış nabît. Çünkü jetkun du anlama ev e yani jet. Yani tu hil pavijî tu xweş pavijî bile işe yaramış bît. Belê. Gelekî xweş. Belê. Ha ez teknikek din şu adam a em dibêjine hinê ayikisel. Ayikisel yani teknike aikidoyê. Navê dawê hey me wergirti Bruce Lee wergirti kiriya na jetkundê şiklê wê değiş kiri. Belê. Ev ya teknika te got ji aikidoyê. Aikidoyê. Belê. Kerem. Niha hat Belê. Pir bilez. Hat ku da sufra me bigirî. Belê. Hêj nehatiye, hêj rêkê de ye, debê em vihnê lê bikin. Hêj debî nebê hête yê de. Belê belê. Debî mirovek heyê. Temas çênebe. Temas nebe ku da lê de. Ama mesela em hat da gir. Em niha dişin çi lê bikin? Milê wê zaf quwet e. Belê. Em neşin lê deyn, bêxin. Ev lê de lêdanekî ke, mistekê, dîrsekekê, pênekê. Dê lêdanekî ke. Paşê de keyna teknikê. Baş e. Belê ev vana jî dawiyê de ewha dimîne. Belê. Wisa dimîne. Tamam. Saet xweş. Bi rastî jî yanî ne teknîkek tenê ye. De heb sê heb teknîk li ser hev in ne wisa? Sê çar teknîk em ser hev dikin ku da ew nebî ya dî bid. Belê belê. Me vê ne çikir ku da ya dikir bête çikirinê. Belê ka îja em teknîkeke dîsa pê em hîn bibin piyê em erê em hîn bibin û ev ji hereketa dawî em biqedînin. Belê. Belê vana gelekî bilez jî çêdibin ne wisa yani wiha zû zû bi zû û vêna wextê ku çêdibe ji xwe helbet reqîbê ku hebe ya jî kesê ku bixwaze êrîşî meriva bike taflê îdeyşî wî qede ama bêje. Deka kerem tu wekî din de çi bêjî. Teknika vê anlamê niha ev e silahekê qisa ye. Gava tovît kurt e, gava ev pêhne jî dirêj e. Paşa tovît rehet bir şekilde serça vî de tîn te xwar. Silaha kurt, silaha dirêj. Belê. Heyne ev silaha kurt hata te silaha dirêj poyê. Belê. Ew negehîte te. Belê. Ew negehîte te tu bigehevê. Pêna te bigehîte wê. Mana wê hinde ye. Bila şirkey me pênek dî nişa bide. Tamam, kerem kir. Döner tekme. Erê. La poyet. Latin. Belê ev jî Pîneke gelkî balkêş bû yanî hem dizîvre û hem jî digîje aliyê wî alî we got ji pînê re got we got ya dirêj dest rijî ya biçûk ya kurt. Belê. Belê. Saeta we xweş mala we ava. Dest û dest û piyê we sax be. Bi rastî jî avana yek bi yek me bi çavê xwe jî dît û saeta we xweş em dibêjin înşallah bi van serkeftinan û bi van hewl û xîretan gelekî xweş bibe hê bêtir sohbeta me hê jî heye ji dikundo hê neqediya yanî ne ewqas tiştekî wiha hindike ka em ê aniha me ji gel pirsî bû beşa me wêya heye em ê wêna bînin ser ekranê me behsa pirtûk xwendinê bikin we pirtûk kengî xwend herî dawî yanî we rûpelkî xwend du rûpel xwend ew wêna me çû rabû ji gel pirsî herî dawî kîjan pirtûkê xwendine me ji wan pirsî ka em lê binêrin gel çi bersiv da. Birînim çend sal e digerim te nabînim gava ku çavê reş te binêrim ez di wan çavên te da hêsîrim. Dildarim êşa canêm giran e dildarim Ferza tu pey nizanî dildarim Ser birîna min dare dildarim Dildarim êşa canêm giran e dildarim Ferza tu pey nizanî dildarim Ser birîna min dare dildarim. Yani roman, roman. Böyle zaman zaman var. Pirtûka dixwînî? Ez gelek dixwînim. En ya dûmahê te çi pirtûk xwendî? Dîmayê min kitêba Xwedaya xwendî. Xwendiye. Quran. Tu eglebî kitabê çand dixwînî? Ez dixwînim Erebî dixwînim manewê jî berê xwe demê dixwînim tefsîra wê mana wê bi te bêjî meala wê. Pirtûkê berê yê gelerî maziyê berê ku diaxivin didinivîsin ez wana zêde zêde dixwînim. Pirtûka na em naxwînin. Pirtûka em dixwînin, car em dixwînin. Em dixwînin anamiş nabin. Em ezmanê me em nizanin, em naxwînin. Em çiya xwînin ezmanê me em nizanin xwînin kitêbê dî jî dest me nake. Em se ekonomiyê daha xweş daha xweş dixwînin. Fikra me daha ekonomiyê, genel kültürê, sosyalê, sosyalê. Belê. Kitaban dixwînim. Kîjan kitaba eglebî dixwînî? Ez o kitabê înşaatê dixwînim. Ez bi xwe înşaat mühendisî me. Kitabê çend dixwînim? Ê bîlgiyê dixwînim. Tu kîjan kitabê bibêjî ez kitaba düşmanî im. Tu kîjan kitabê bibêjî ez dixwînim feqet ez sax görüşlî me. Ez kitabê Lenîn jî min xwendiye ji min re tesîr nake. Yani fikirekî meriv hebe gereke me ji kesî netirse. Evet. En son en dumahiyê te kîj kitabı xwendiye ya dumahiyê? Yani en son Risale-i Nur xwendiye. Ne xêr, min Quran xwendiye, Mewlûd xwendiye, lê min kitab nexwendiye. Ew dixwaze her roman, moman o tarz dixwîne. Ez pirtûka dixwînim. Belê, pirtûka dawî got dixwîne navê wê çi ye? Pirtûka dawî got dixwîne navê Rêçka. Pirtûka min û dawî ku min xwend Geza Sêva. Ev pirtûka dawî ku dixwînim navê Reşat Nûrî Güntekin e, Çalıkuşu ye. Pirtûka dawiyê ez dixwînim navê wê İyilerin Çilesi ye. Ser pêxemberê me hatiye gotin. Ser wê ez vêga dixwînim. Ez kitaba dixwînim. Em camiyê Kitap köşesi ye, piştî li mêja xwe em ji xwe re rûtinê kitaba dixwînin. En son min kitaba Yaşar Kemal xwend û ya Nazim Hikmet. Yani ez biçikekî em xwe bilgilendirmiş dikin. Tu kitab dixwînî? Ez kitabê dixwînim. En son te kîjan kitab xwend? Başlangıç kitabı min xwendiye. Ez dixwînim, kitaba dixwînim. Kitabê paşiyê beya heftîgê min xwend. Ev kitaba he navê wê Didanek Spî yanî Beyaz Diş. Yazarê wê, nivîskarê wê Jack London e. Kitêban dixwînim ama kitêbê dînî ez dixwînim. Heqê heyata Pêxember de selat ve selam. Bir de İmam Gazali Keşfül Kubur söylenilen bir kitap heye ez wî dixwînim. Vana nekî mesela namaz hakkında, em heqê limêjê de, heqê rojê de, heqê riknê İslamê de, riknê imanê de û heyata pêxember heqê wî de van tiştanekî em dixwînîn. Dînê xwe öğrenmiş dibîn. Başka kitêbê başka ji destê me bikevin em dixwînîn yanî. Dünyevi Zîde kitap nexwendiye çünkü nû derdê me tezûnî ne kitap e mesela ez ji te re bêjim Müslüman, Müslümantî önemli ye mesela. Îro gerçekten îro ew Müslümantî nemaye mesela. Pirtûk xwînim. Pirtûka gelê hez dikim. Tozlu Rüyalar Kitapçısı en pirtûka min son xwendî. Ez kitaba dixwînim. En son kitaba min xwend Tehlike. Kitap xwendiye? Wala dixwînim. En son te kîjan kitabê xwend? Sefiller. Belê ez pirtûka dixwînim. Normalde ez pirtûkê dîrokî yê dînî dixwînim. Û yê mesela Hazreti Nuh heyata wî ez dixwînim. Yê mesela dîrokî jî yê Mem û Zînê. Yên gelê me yê dîrokê yê vê Mezopotamya dixwînî. Belê ez dixwînim. En son min xwendî yabancî kitabî. Ew jî navê Simyacî bû. A dîreka Sûrî min xwendî. Belê ez pir pirtûka dixwînim. En ya son min ya Mem û Zînê xwendibû. Belê temaşevan û guhdarên hêja mêvanên min diheb mêvanên min ê cilreş cûl û bergê wan reş hatine vê derê û em behsa jetkundoyê dikin bîstek berê jî çend heb hereketan çend heb wan tevgerên êrîşê yên xweparastinê yên mistan yên kulman nîşan dan û yê hînan yê lingan jî nîşan dan ewana jî me bi çavê xwe dît li stûdyoyê li ber çavê me çêkirin bi rastî jî ev sporeke wisa ye ku tesîreke wiha bandoreke gelekî mezin jî li ser meriva dike û ev spor jî em li serê xeber didin sporeke çawa ye çawa hîn bûne ev herdu ciwan Ferheng Kara û sporvan dîsa Muaz Akdoğan herdu hevalê hev perwerdehiya wê dîtine û ana cil û bergê xwe reş li xwe kirine hatine stûdyoyê dîsa em dewam bikin sohbeta xwe. Wextê ku Jetkundoyê ana û hatine qedemeyekê û ana hatine dereceyekê. Normal heyata we, jiyana we li malê 24 saetê we çawa derbas dibe Ferheng pêşî tu bêje kerem ke. Niha em derve dixwînin. Ez İzmir 9 Eylülê dixwînim, şîrkê min Sakaryayê dixwîne üniversite. Belê heynê hawîna, heynê tatîla zistanê em têne Wanê. Belê. Têne alê malbata xwe. Malbata we ji xwe li Wanê ye? Belê. Malbata me Wanê. Em têne wê derê harîkariya wan dikin, şolê zeviyê, şolê mal malê dikin. 24 saetê me navê sporê de ye. Birayê min çek vêzar bî. Çiqas bî ez geve baxim xeber dem milêt min rehet narast. Ez debî îlla wan herekete nebike. Belê. Ja birayê min lalêm bît ez îlla hereketekê dilê kem. Yani îdî vêzar bîne. Bêdî kadê me pêle. Îdî sukra me pêle îdî. Belê hatin çek vêzar bîn. Ama hemû cara alîkariya min dikin. Alîkariya te ji bo te sporê bu xwendina min. Alîkarî dikin. Belê rêya te vedikin. Malbata min heka dayika min neba, babê min neba ez netatime vê derecê. Babê min min rê nekir ba Kocaeli me hes nedikir ez biçim. Babê min roja got ez ê te rêkê me derve bixwendinê min digot ez naçim. Ez hes nakim biçime derve. Ez dixwazim Vanê bixînim. Belê. Gotin ne îla tu dê çi? Min ji gotê babê min e. Ez dê goyê xwe demê. Ez rabîm derketim, ez çûme Kocaeli. Çok şükür. Elhamdülillah ez çûme derve, ez hatime vê derecê. Xwedê ji razî bît inşallah babê min. Ev neba ez net hatime vê derecê. Na ew jî te temaşe dikin, dayika te bavê te. Belê, dayika min gelek alîkariya wê me bî. Belê. Gel min ta hat. Sebra min net hat. Dê min geriya got dê gotma min bêhna xwe fireke. İnşallah dê rojekê heyecekê baş. Xerîbî zor e. Belê. Min nedikare derve bixînim heta ez ê fêr bî. Niha xalêt min, xaletêt min. Ez devê zor spasiyekê li wan bikim. Çünkü ev neban neçam bixînim. Ewan zor alîkariya min dikir. Maddî, manevî. Şek min re lazim dikir. Xalê min, heynê min dest pê kire sporê, me re destan lazim dikir. Ku bo sporê. Min destan nebî, min pare nebî destana bikirim. Min xalê xwe re xeber da, min gotê ez hez dikim vê sporê bikim, min re du çift destan lazim e. Belê. Rojê de bo min destan kirin, rê kire Belê ew teba kesî em dibînin ku ana Biçine nebiye ev madalyaya ku westandiye jî ev jî nîşaneya wê ye li serê jî bi awayekî navnetewî niha xuya dike. Helbet wextê ku meriv dikeve rêyeke wiha dûr û dirêj meriv tena serê xwe nikare malbat heye, mamoste hene, der û dora me heye, nas û eqreba û dostê meriva hene. Wana tevek ji bo meriva nebin alîkar meriv nikare bi tena serê xwe pir tişta bibe lê helbet Hemû tiştê barê giran sebişta meriva ye. Lê belê meriv alîkariyê û. Xwişk û biratiyê jî meriv ji der û dora xwe dibîne. Ne wisa? We jî dîtiye ku hûn hatine vê astê vê qedemê. Maz rojê te çawa ne, saetê te çawa ne, tu li malê çi dikî, çawa dikî? Belê niha ez jî rojê di mektebê ez jî çime Sakarya Üniversitesiyê bidekî dixwînim. Gava rojê yaz dönemê ez dime mala xwe malê de dixwînim. Tî çi geverê? Belê ez hinde carê çime gever ama niha mala min jî eynî şekilde Wanê ye. Mala te jî li Wanê rast. Mala me jî Wanê ye. Niha babê min jî mela ye ew jî gava spêdê çite mizgeftê bo biçûka dersê de tê. Ez jî min me mal de harîkara da xwe dikem wadeka bi behev dikem. Zamanê min yê dî hema ez bixwe hinde hinde cara dixwînim, hinde cara vê sporê dikem. Ama ez gele cara vê sporê dikem çünkü ez gel hez vê sporê dikem. Ama ew jî bû min êdî bî hêvdar hate wa. Hindî ez vê sporê dikem ew jî artık bezmiş bûn ama gerçekten jî gele bo min de destek çıkmış bûn. Özellikle damın, babê min, xuşkêt min, birayê min gele gele destek bo min çıkmış bûn. Çünkü tiştekî qolay nîne, tiştekî zor e. Heko desteyê wan nebû em jî nehatine vê seviyeyê. Xudiş we jî razî bît. Belê yani hem mamoste we malbata we ev jî yani wiha heyata rojane jî di nava sporê de niha derbas dibe yani tu herhalde radibî gere meriv antrenmana jî bike ew antrenman nebin nabin. Belê. Tu antrenmanê xwe li ku dikî? Ez antrenmanê xwe jî hinde cara bederê dikem. Bederê hinde cara radivim bixwe ısınmış bim. Teme mal da mal da min erdekê biçûk heye. Ez wî bixwe sporê dikem roj be roj. Çünkü heko em vê herekata sürekli neken vücudu me awadî nabît, genç namînît. Çünkü hareketsiz vücut minte bê hareket ew hesî jî tiştekî helhin, tiştekî baş nîne. Bi hindê lazim em va herekata nêzîkî heko her rojî nebît, hefteyê de en az du sê roja ya da çar roja lazim em va hereketa bikin. Ez jî hereketa malda dikim zaten. Gel birayê xwe falan. Yani sporvan jî lazim e antrenmanê bike, lazim e sporê bike. Belê belê. Yani tu bêjî min van cilê cilê reş li xwe kir, êdî ez bûm hosta dîsa jî lazim e ku meriv sporê bike. Yani kesê rast e kesê nexweş sporê dikin, kesê sporvan ji xwe sporê dikin û lazim e wê spora xwe her roj her roj nebe jî heftiyê du car, sê car, çar cara sporê bikin. Yani spor di nava heyatê de ye, temaşevan guhdar nêja. Kesên qelew, kesên zeîf, kesên ku tu nexweşîna wan tune, kesê ku tu mesela wan tune jî lazim e di nava jiyana wan de sporek hebe. Yani ew spor sporeke sivik e, sporeke giran e ya li gorî beden û vücuda meriva ye lê belê bê spor jiyan muheqeq tenduristiyê ji hêdî hêdî dûr dike. Tenduristî ji nav jiyana meriva dertê û meriv hê bêtir nêzîkî nexweşînan dibe. Ev jî helbet nexweş e. Yani sporvan ku sporê bikin lazim e ku kesên welatiyên ku niha ji me guhdar dikin, me temaşe dikin, teqez lazim e ku meriv jî sporê bike. Heftiyê qet nebe du car sê cara lazim e meriv sporê bike. Ev jî ji xwe wê jî bigota lê hema min got. Belê, belê, belê. Yani spor di nava heyatê de gere hebe. Ji bo antrenman, ji bo kesê din jî yani kesê ku bixwaze dest bi sporeke din bike, ew ciwanên ku niha me guhdar dikin, me temaşe dikin, ev madalyayê ku hene bila hevalê me qemerman bi xêra xwe bila nîşan bidin. Ev qas madalya her du hevalê me Muaz û Ferheng danîne ser masê helbet maneya wan jî girîng e, muhîm e. Dixwazim çîroka van madalya bipirsim. Ev madalya çawa hatin? Di çend sala de hatin? Piştî kîjan zor û zehmetiyan we xist destê xwe van madalyaya? Van madalya ewilê me dest pê kira sporê nêzîkê sê sala me vê sporê dewam kir. Belê. Ku da beyne heta ciyekê. Da piçekê fêr binî, piçekê baş bin vê sporê de. Paşî me nav salonê re, nav xwe re me du sê turnuva kir, şampiyona kir, antrenman kir. Piştî hingê me Kocaeli il şampiyonası me düzenlemiş kir. Ev madalyet me vê derê de hatin. Ayet Kocaeli il şampiyonası ne? Belê. Hûn bûn şampiyonê bajêr? Belê. Bine şampiyonê bajarê Kocaeli. Piştî hingî ez carek derketime derve çûme Sri Lankayê. Belê Sri Lanka. Sri Lanka. Afrika. Güney Asya'yı. Güney Asya. Belê Asya. Hindistanê. Saat xweş. Belê Hindistanê. Belê belê min xweş. Wê derê em çûne wê derê Güney Asya şampiyonası. Wê derê em du sporcî çûbîn. Şirkê min neşa bê. Ez û hevalek dî em çûbîn. Belê. Wê derê em bîne şampiyon. Me her gajê ku madalya zêr me yîne. Ew ya wê derê. Ev madalya zêr bû yekemîn tî yanî. Ha yekemîn em bîne şampiyona cîhanê yekemîn Güney Asyayê. Ew jî madalya cîhanê ye. Yekemîn cîhanê. Em çûne Taylandê. Çûne Sri Taylandê Bangkokê. Tayland evet. Evet. Vê derê me vê madalyayê wergirte. Vê ez tunê çûm. Şirkê min dîsa neşa bê. Kasê me sponsor nebî. Me maddiyat nebî. Yurda me İlim Yayma Cemiyeti. Yê me liseyê vê derê dixwend Kocaeli. Ewan arîkariya min. Yani ji bo wê jî sponsor divê, sponsor lazim e. Belê, tabii sponsor hebî. Kerem belê ka devam ke. Sponsor heba dê şîrkê min hatba. Hevalê min Muaz jî hatba. Vê car em dibana du şampiyon. Du cihan şampiyonî. İnşallah. İnşallah bu carê dikir heka me sponsor hebît. Madiyatek me hebît, êk harikariya me biket. Em ê hêj pêşiya me zaf turnuva hey, zaf şampiyona hey. Em ê inşallah çin madalyê dî deynin, hêjta başariyê dî dê wergirin inşallah. Ev e tenê min ê na Tirka da ewlê min ê hêjta kesek dî neçûye derve. Ez na xwe heka me sponsorek hebît, em ê dîsa çin inşallah. Em ê dîsa inşallah vê carê hûn diheb madalya bîn ev madalya ku anha destê ferheng de bû temaşvan godarên ja li tevahiya dinyayê bû şampiyonê Jetkundoyê û vê madalyaya zêrîn jî anî bi xwe re anî û helbet di vir de gelek mijar hene me behsa malbatê kir, me behsa cî kir, me behsa hawirdorê kir, me behsa perwerdehiyê kir, me behsa xebata bi xwe kir. Lê di vir de çi muhîm e? Wextê ku hewcehî bi tiştekî hat lazim e ku sporvan sporvan wextê ku lazim be ji bo sporvana em bêjin sponsor lazim be, alîkarî lazim be ew jî hewciye lewra dibû ku niha Muaz jî bi xwe re dîsa madalyayeke wiha baniya lê belê niha di sporê de û di gelek beşên spora de jî mixabin wextê ku têne vê derê bi serkeftinên xwe yê gelekî mezin têne vê derê lê belê di vir de dîsa sponsorî muhîm e. Kesê ku dixwazin madalyayê wiha hê bêtir zêde bibin yanî kesê ku îmkanatê wan heye derfetê wan heye bila Li van ciwanan xwedî derkevin, li ciwanên derdora xwe xwedî derkevin û berê wan bidin sporên bi vî şeklî, bi vî awayî helbet ew ê ji bo me, ji bo derdora me ew ê hê bêtir muhîm û girîng be. Bi vê jî em li ber çavê xwe dibînin. Ferheng madalyayeke wiha anî û helbet di vir de gelek mijar hene, me gelek behsa gelek tişta kir. Lê sponsorî Ew jî muhîm e dawiya dawiyê de her tişt heye lê belê ji ber ku sponsorî tune bû tenê tu çûyî. Belê perwerdehiya we çawa bû ka em hinkî li ser wêya bisekinin me behsa madalyayê jî kir. Madalya te pêşî kîjan bû? Ya pêşî yanî ji kengî te dest pê kir? Te kengî wiha diketî nava turnuvaya? Ha pêş hemiya da du sal sê sal pêş niha de me dest pê kire turnuva nav xwe ra. Belê. Bajara Kocaeli me şampiyon özelmiş kir. Ewe ya vê derê ye. Belê. Ya ewilê ewe ye. Piştî hingî izna Xwedê em çûne derve. Wextê te madalya pêşî qezenç kir ji bo te çawa bû ew? Yani hîseke çawa bû? Te dît ku tu li bajêr wa tu heyî tu pêş de çûyî mamosteyê te, malbata te, her kes ew qas alîkarî da te û pişt re xweş bû û tu bi ser ketî. Mirov zor keyxweş dibe. Yani tiştekê zor xweş e. Çünkü te emegekê day. Te çabalamış kere bu vê hindê. İca e madalya karşılığı emegê te ye. Heta cekê şûl kere e jî îdî nîmeta te ye. Te yê wergirte. Yani mirov zor keyxweş dibe. Henî mirov vê madalyê wergirî nabêjte îdî bes min ê kire ez hatime heta cekê. Mirov dibêjte devê piçek dî bikem. Ku da piçek dî baş bît. Hindek dî dike meserê hindek dî hindek dî Heta mirov hindî çi ku biçite zêdetir, kete meztir, madalyê baştir wergirît, derkevîte derve, xwe geliştirmiş ket, xwe baştir ket vê sporê de. Bu hindê madalya heynî mirov wergirt, zor baş bît. Wekî em bêjin. Te motive dike, te xweş dike, te lê germ dike. Gazê dide te mirov. Mirov zor motive dibît bu hindê. Madalya evelê bi hindê zor baş bît. Piştê hingiya duyê me wergirt, piştê hingiya şampiyonayê me wergirt. Niha. Em zûrtir jî hez dikin biçin madalyayê dî wergirin. Derkevine derve ku da hêşta me madalya bît, hêşta em başarılı bin vê hindê. Niha vê hindê de em zûr keyxweş dibin ku da mirov madalya. Elbet ev madalya ji wextê tên. Tu dibînî bê tu çiqas pêş de çûyî, çiqas tu hîn bûyî vêya nîşan de. Muaz madalya te pêşî çawa bû, ji bo te mena wê çi bû, te kengî bi dest xist? Belê, min jî madalya xwe ya taze Kocaeli İl Şampiyonası hebû. Ez jî qatılmış bûm me wê. Ya me jî eve ye. Ez qatılmış bûm min knockout rekoru qirmiş kir. Tam 12 saniye de min rakîbê xwe elemiş kir. Di fînalê de yan? Fînalê de. O saet xweş. Niha maçeke gelekî xweş çêbû. Belê. 12 saniye. 12 saniye. 12 saniye min ewa dikir. Knockout rekoru min qirmiş kir. Da ez jî gel arkadaşê xwe gel hevalê xwe çime ewa diyeyê Taylandê min sponsor nedît bi hendê ez neçûm biçim. Tiştekî gele yüzücü ama işte Vallahi zana pir berketim yani. Bi rastî ji meriv berdikeve yani qabiliyeteke wiha qabiliyeteke wisa xweş û jêhatî ku reqor te şikandiye niha ev reqora te jî înşallah wê di salê pêşiya me de kesê ku niha me godar dikin temaşe dikin bila van qabiliyetên xweşik bira van ciwanan bibînin. Belê. Belê. Ê wekî din yani ev reqor piştî ku hate kete destê te yani di wê fînalê de ji bo te tişkî çawa bû yani hem te madalya xwe pêşî ra kir hem jî te reqoreke wiha şikand. Belê. Min gava ev reqora qirmiş kir gerçekten jî insan gele mutlu dibît, gele sevinçli dibît. Çünkü em gele gele çalışmışın, gele gele şölden em êt karşılığı xwe em werdigirin. Em gele emekê digene vê îşê. Gava em va madalya va îşa werdigirin mirov gele mutlu dibît, gele hevîdar bît. Tiştekî gele xweş e. Xocî min jî, arkadaşê min jî, hevalê min jî gele min awa dît kirin. Got gote min helal bît gote. Çünkü tiştekî zor min başarmış kir. Ez hez kem vê îşê de dewam dikem gele tiştê üstün başarıya werdigirim. Heku çünkü em bo milletê xwe, bo ülke xwe, bo hizmet hizmetkar bin. Heku destim destim me jî de bigirin. Em ê inşallah vê îşê devam dikin. Gele gele üst seviye me taşımış kin. İnşallah. Yani te vê carê sponsor nedît, te dîsa dewşê bernedaye, tu zorê ditiye, tu dixebitî û Belê ez dewam dikim. Tê dewam jî bikî inşallah. Dûre derfet çêbû, tê dîsa herê di şampiyonayê dinyayê de hûn ê li wê derê dîsa mücadelê bikin. Belê inşallah. Niha me çiqas sponsor jî nedîtbît, mamostê me pêş hemiya da İbrahim Yılmaz mamostê me bî. Piştîngî mamoste İbrahim Yılmazê. Mamoste İbrahim Yılmazê biya mamostê me. Em dibêjine Grand Master. İngilizce dibêjine Grand Master Yüksel Yılmaz. Yani mamosta mezin. Tedavî mane. Mamostê me çend sala me özel ilgilenmiş dibe. Heyne em çûne derve ev jî geme hat. Em çûne Taylandê, em çûne Sri Lankayê. Milletê derve zor başka behkede mamostê me. Yani bêjnê vere vê derê bimîne. Hez dikin bê mesela gazî dikin bêjnê vere Amerîkayê, vere Hindistanê bimîne, vere biçine Avustralyayê. Derve em geta şûleke van dere bikin. Bêjnê na Tirka da tu neşê biheyeciyekê baş. Harikariya te nakin. Bêjnê tu vere vê derê em de harikariya te kin, em ê destê te girin, em de imkana dene te ku da tu vê sporê geliştirmiş kerî nav me da. Belê mamostê me naşite derve. Na Tirka da ye harikariya me diket. Bêjtê ez hez dikim memleketê min, cîhana min ku da vê sporê binasît, vê sporê geliştirmiş ket, vê sporê da başarılı bin. Hewt sala mamostê me dîtiye ku da me biçek yetenekê hey, me re özel ilgilenmiş dibe. Her rû me digere em derve ne, em laloyê nînin dîsa ji me digere xeber det. Pir baş. Ji xwe vêya bi ew ke yanî gere mamoste hebe, gere hostek hebe û gere xwendekarî wî hebin ji bo ku nîşanî wan bide. Ana sibê ro wextê ku hûn jî mezin bûn yanî hûn ê helbet hûn ê vêya tenê ji bo xwe çênekin newsa. Ji xwe ji ana dem îşaretê wê dibînin. Tu niha dersê didî newsa. Niha em vanê em hawî nehatin me got em cihekê bibînin ku da şûlken ku da dersê biden. Em çûne. Kiş spor salonî me newergirtin. Gotina me em bû hawînê newergirîn. Bû zamaneke kurt em sporciya newergirîn, xoca newergirîn. En son em çûne performans spor salonî Vanê lalê Metin Bayramê. Metin Bayram heynê em çûne lalê em me ge sohbet kir. Xwedê ji wê razî bît mirovek zaf baş e, zaf delîqanlî ye. Got em werin ez ê alîkariya we bikim hem hin spora xwe bikim hem jî vê derê dersê bidin. Em êrê nêzîkî pênce talebêt me yê tey. Belê. Pênce hevê tey. Em vê derê dersê dane wan. Hûn her du dersê dine? Belê. Em her du gelek vê derê dersê dan. Sipidê em çin sipidê şolêt malê dikin. Şolêt zeviyê dikin. Şolêt helê dikin. Yê heyvana. Nîvro radibin çine spor salonî heta şevê em spor salonî ne. Talebetên em dersê dane wan. Şolê salonî heye em wan dikin spora xwe dikin. Metin Bayram vê imkanê da me. Helbet ji ev jî dibe weke sponsorek ne weke sponsorek ya. Mala wan kesa hareketa derve. Ama harikariya me dike ku da em devam bike. Hûn dersê çawa didin? Yani wiha sîstemeke wê heye yan jî rojê heftê hûn çawa bi dersê didin? Niha em tujî öğrenci hene wdekî nêzîkî 50 ya da 600 öğrenci hene wdekî. Şêstê öğrenci hene wdekî. Me hinde roja bölmüş kir. Roja sêşembiyê, çarşembiyê bir de roja eyniyê. Heftê de sê roj. Heftê de sê roj öğrenci tên em dersa denê. Roja salı günê jî di dersekê dî tên özel öğrenci falan tên em dersê wa dene öğrenciya. Rojê hafta sonê jî em çin bo xwe çalışmış bin. Em her du heval hin becara gelî çalışmış bin. Öğrenci tên em wa çalışmış kin. Zamanın wasa çit. Yani ev jî ku hûn spora hûn hîn bûne hûn vê spora xwe nekin. Yani ji antrenmanê xwe nekin. Hûn ê jî lewaz bin, zeyf bin. Spora we jî ew ê dereng bîne, yani ew ê kêm bîne. Helbet yani ji xwe sporê wisa tev wiha ne wisa. Gere xwendekar hebe. Gere hostakî hebe. Xwendekar hosta da ku ev hev mezin bikin û hev xurttir bikin. Ev jiyana ji niha de wa we dest pê kiriye. Saeta we xweş em bêjin yani we dest pê kiriye sponsor jî dertên û ev bêje civakeke wiha xweş tevî di nava sporê de wê derkeve. Di pêşerojê de tu dixwazî çi bikî? Yani em bêjin 5 sal 10 sal şûnde hedefa te armanca te xewn û xeyalê te di vê sporê de çi ye? Jetkundoyê de çi ye? Niha hedefa ma min û Moaz Ha hedefa we her diye bi heve. Gelekî xweş. Belê. Hêj em niha me wê derê ji me behsê wê hindê kir. Belê. Axitna vê hindê kir. Niha em hez dikin meyteba xwe xilas kin. Şîrkê min zaten beden eğitimiyê dixîne. Bu hoca sporu dixîne üniversite. Gelekî xweş. Ez özel eğitim öğretmenliği bu küçük engelli. Bu wan dixînim. Em hez dikin piştî meyteba me xilas bî. Vanê em cihekê rehabilitasyonê vekin. Bu öğrenciyet engelli. Binêj spor saloniyekê çikin. Hem dersê bidayne bu engelliye paralimpik olimpiyatı. Belê. Olimpiyatı Şampiyonê wana hene, turnuvayê wana hene. Turnuvayê wana hene. Bu wan em sporcu yetiştirmişken hem ezge öğrenci talebet engelli ilgilenmiş mi? Yet sıkat, yet neşet kuda xu idare etmişken. Hem jê dibêjim şîrkêmiş hevalê me Muaz jî vê bînayê de qata binê spor saloniyek em döşemişken malzemê sporê bila hebît vanê niha Hûn ê jî li Wanê vekin. Em hez dikin Wanê vekin. Belê inşallah hûn li Wanê vekin. Yani hûn jî çûne li Kocaeliye hûn hîn bûne. Çawa wekî Grand Masterê we rabiye hîn bûye neçiye berê çiye memleketê xwe li memleketê xwe dersê dide hûn jî hîn bûn hûn ê werin memleketê xwe li bajarê xwe hûn ê cîkî wisa vekin û xizmeta miletê xwe bikin, xizmeta gelê xwe bikin. Ev jî tiştekî gelek xweş e. Yani xewn û xeyalê we jî bi hev ne. Hedefê we bi hev ne. Em hez dikin ku da memleketê me de, jiyanê me de, hevalê me bila vê derê gencet me. Çima astengdar yanî ew kesê ku kêm endam em bibêjin kesê engelî çima tu dixwazî bi wan re bixebitî? Ez çima dixwazim? Çünkü ez derve dibînim ku heyata wan çi dibe, umrê wan çi dibe. Mirov debî xwe re pirsyar ket. Ez niha saxlam elhamdülillah. Dest pêt min cihê de, guhêt min, deyê min, çûyêt min cihê de ne. Ema sibe ez çêm qezayek bihête balak bihête ser me, Xwedê neke. Bazî paşî çi ke milek min nebît, çûyêt min nebînin, guhêt min aşî nebin. Bazî çi ke. Mirov debî vê düşünmüş ket paşî bêşte xwe. Be yê Hutu ye, yê umrê xwe he Hutu ye derbas ket. Be ew çi dikin? Belê. Be ew çi qas şên jiyanekê bikin? Rast. Kay em harîkariya wan dikin an ne em derve dibînin yê rêka nadene wan. Kaldırım bon Rast pêşê wan tê girtin ji wan zehmetî heye. Hayatı wan zaten zehmete ica zehmetî dike em dikene sewan. Ez hez dikim ku da biçeke hayatê wan jiyana wan rehet ken. Ku da wan jî pir baş rêka wan veke. Belê. Mas tê çi bikî di pêşe rojê de? Ez jî niha öğretmenî dixwînim. Belê piştî ku mekteba we qediya zanîngeha we qediya e. Ez niha öğretmenî dixwînim heko inşallah ez ê du sê sala jî piştî du sê sala ez ê vê işê xilas kem ez bime öğretmen ayrıca jî ez niha jî antrenör im heko me hayalê xwe gerçekleştirmiş kir em wê spor salonê vekin hem bo öğrenciyet engelli em ê dersê didene wa hem jî ez ê çime heko işê min rast çû ez çime me mektebekê dema bedenê tim öğretmenliği wê xwecê bim dersi deme öğrenciye. Gelkî baş. İşe çêke. Pir xweş. Yani inşallah wextê ku we vê hedefa xwe we bir serî em ê ji werin we sporê vekir we salonê vekir em ê ji werin tevî qemerayên xwe tevî hevalên me ew ê werin li wan dera dîmena bikişînin dîsa me bi we re xeber din dîsa hûn ê bin mêvanê me hûn ê werin van dera me dîsa bi hev re xeber din ev xewn û xeyalên we Ji niha ve me qeyd kiriye înşallah hûn bibin serî. Îja ji bo mesajeke we ya dawiyê heye çend gotinê we hebin vana jî bêjin mas dikerem ke bêje. Yani ji bo xwendekara ji bo kesê ku dixwazin spora jetkundoyê nizanin dixwazî çi ji wan re bêjî? Mesaja te çi ye ji bo ciwana ya jî? Belê niha erdêt batiyê yanî İstanbulê Kocaeli Enqereyê cihet wa da ra spor gelek gelek gelişmiş biye. Ama cihê erdê Wanê yê Cilemegê yê erdê dî spor gelişmiş nebiye. Em jî hezken spor deki yaymışken çünkü hakikaten jî gava insan bê hareketsiz bê bê spor gele bêxêrbît xeselik jî gele çêdibin nexweşî jî gele çêdibin ew jî tiştekî baş nîne em hezken bo wa yardımcı bin bo wa çünkü dîsa jî milletê me ye Em hez nekin tiştekî wisa lê bêt. Bila heko ew jî destekê dene me, em înşallah vê îsê gele gele mezin kin. Baş, saet baş. Dişe razî bî. Gelek baş e. Tu jî çend gotina bêje em programa xwe saeta me jî hat em ê bi dawî bikin. Mesaja te çi ye? Mesaja me vê hindê ye niha tenê em nînin spormen. Tenê em nînin sporcî, tenê em nînin yê başarlî. Em hez dikin ku da miletê me Dewletê me, mezinê me piçek alîkariya genca bikin. Çünkü geleceğê me genc e. Belê. Jiyana me genc e. Cahil in. Saet xweş. Heka ev niha aşikariya wan nekin, em wan nepirsin, Xwedê dizanê geleceğê me dê çi lê hê. Em hez dikin spor saloniya dewletê me bila alîkariya spor saloniya bikin. Bila spor salonî jî alîkariya genca bikin. Belê. Mamostê me sih sala, pênce sala wê şûlê dike, me re para newergirtiye. Spor saloniya para werdigirin, mamostê me me re para newergirtiye, gotiye de ev öğrenciyene, ev gencene bila bihên vê derê spor bikin, şûlê pîs nekin, şûlê nexweş bila nekin, bila bine gencêt baş, bila bine baş. Mala te ava. Înşallah hûn van hedefê xwe, van xewn û xeyalê xwe ku gelekî xweş in ji bo we ne, ji bo civakê ne gelek baş in. Înşallah hûn vana jî êdî têxin nava jiyanê û ji bo miletê xwe, ji bo gelê xwe têxin xizmetekê û ew jî werin jê feydê bistîn. Mala we her diya ava. Muaz Akdoğan û Ferhîn Qara saeta we xweş, dest û nigê we sax be û em bêjin hê ev qedemê we jî pêşvetir herin. Belê temaşvan guhdarên hêja me behsa sporeke gelekî balkêş ji Kundoyê me kir û em bêjin mezinê vê sporê kî bû Bruce Lee bû me behsa Vê tarzê kir, vê tarz û stîlê kir û niha jî me xatir ji we bixwazin dawiya heftê dîsa bi mijareke gelekî xweş bi dawî bû bimîn nav xêr û xweşiyê de. Roj baş.